Belê beşa mêvanan berdewam dikin. Siba bi xêr, roja bi xêr û silamet. Êdî hûn şiyar bûne we taştê ji zibarim xwariye hûn çayê xwe yî dawî divexwin. Em ê jî niha bi mêvanekî me yî hêja bi mamoste û nivîskar Tekîn Çîftçî re li ser me got lîstikên zarokan me baxivin helbet. Lê belê ew tenê ne vê mijarê de xebitiye. Gelek berhemê wî hene. Him li ser em bêjin jinê Kurda xebitiye, him li ser Eyşeşanê xebitiye bi awayekî bi em bêjin hûrgulî jî berhemê xwe amade kirine. Yek jî destê min de ye kilam û jin Tekîn Çîftçî ev pirtûk jî nivîsandiye. Bi rastî jî rola jina ya di nav civakê de di bi taybetî di nav kilaman de çawa derbas bûye di vê pirtûkê de nivîsandiye. Dîsa li ser Eyşeşanê me got pirtûkeke cuda nivîsandiye. Niha jî herî dawî li ser lîstikên zarokan gotarek amade kiriye. Me jî got ka em bi hev re li ser van meseleyan bisekinin. Bi rastî jî di zarokatiya xwe de dema em bi wan lîstikan dilîstin me gelekî kêf jê digirt. Aniha zarokan em dikin û nakin ji ber televîzyonê yan jî tablet û telefonê em nikarin rakin. Gelo sedema vê çi ye? Yek bi yek em ê behsa van bikin. Werin bi hev re em dest pê bikin bila ew jî nesekinê li benda me ye. Siba bi xêr, roja bi xêr bê mamoste hûn bi xêr hatin bernameya me. Rojbaş ser çavan serkeftin. Gelek spas mamoste mala we ava. Mamoste gelek xebatê we hene we gelek xebatê hêjan nivîsandine. Herî dawî jî wek gotareke derbarê em bêjin lîstikê zaroka de we nivîsandiye. Tabî gelek lîstik hebûn êdî hêdî hêdî ber bi ji berbûnê ve diçin. Em meraq dikin ev lîstik li ser zarokan bandoreke çawa dikin? Pêşî em dest pê bikin paşê jî em ê berdewam bikin. Belê, lîstikê zaroka wekî em bêjin beşek ji jiyana zarokatiyê bi rastî yanî dema ku zarok çêdibe dest pê dike heta ku em bêjin temenê wê dike 18, 19, 20 heta bi wisa berdewamî dimeşe lê belê gor demê lîstikên ku tê lêstin jî diguherin. Zarok bi lîstika mezin dibe bes lê mezin nabe hîn jî dibe perwerde jî dibe. Di nav civakê de cihê xwe jî diyar dike. Yanê em bêjin lîstik ji bo zaroka wekî xwarineke, wekî aveke, wekî qûteke, wekî cil û bergeke pêwîstiyeke girîng in. Lê mixabîn wekî we ji bîskadinê behs kir, roj bi roj mixabîn zarok ji lîstikan dûr dikevin. Ji lîstikên laşî, ji lîstikên derve, lîstikên bi koma, bi hevaltiyê bêtir lîstikên ku ser em bêjin amûrên teknolojîk ê ser telefon û tabletê, tên lêştin dest pê dikin zarok li ber wan disekin. Ew jî em bêjin ji aliyekî ve windabûna çandê bi xwe tîne, ji aliyê din ve jî zarok ya rast nalêze, temaşe dike. Yan em bêjin laşê wî tev nade, pêş nakeve, hişê wî zêde, ramanê wî, fikra wî kêm dibe, derfetên xwe îfadekirinê zêde nabîne. Yani gelek gelek kêmaniyên din derdikevin pêş. Biborin. Me jî xwest em li ser vê Em bêjin paşveçûyînê hinekî rawestin û em bêjin lêstikên ku di çanda zarokan de, di çanda hemû civatan de jî hene, di çanda kurdî de, di nav kurdan de, di nav zarokên kurdan de tên lêstin. Me xwest em wana em bêjin ji ber bayê ji bîrkirinê xilas bikin, ji bo ji gavekê bavêjin. Qet nebe em bêjin têxin nava rûpelên dîrokê dibe roj hebe em lê vegerin, em bêjin vê çandê belkî bi awayekî nîtir dîtir bicînin ya jî derxivin rojeva zarokên me. Înşallah zarokên me em bêjin li lîstikên xwe vegerin, em wisa bêjin bi vê hêviyê me xwest em xebatekê wisa bikin. Bi vî rengî em dixebitin lê melê wek me gotî ew pêşketinên teknolojîk roj bi roj zarokan dûr dixin ji lîstikê. Em meraq dikin gelo lîstikên zaroka mesela ê ku berê dilîstin ji ber ku we li serê jê xebat kirine em dikarin bikin çend sinif yanî em bijin aliyê pedagojîk ve aliyê wek bêceriyê divê destan bi pêşvebirina wan ve wek beşa em karin cuda bikin yan? Belê yanî ew meriv hinek beşên sereke hene û hinek lîstik jî hene ku di nav xwe de em bêjin du sê beşan bi hev re bi kar tînin. Yanî lîstikên tevgerî hene em dikarin bêjin. Lîstikên ku hiş û aqil pêş dixin hene. Lîstikên ku desta pêş dixin hene. Lîstikên ku kesayetiyê derdixin pêş hene. Lîstikên ku siûda meriv derdixin pêş hene, em bêjin derfetê derdixin. Lîstikên qabiliyetê hene. Bi vî rengî meriv dikare gelek lîstika pêş bixe. Beriya wê jî li gor demê jî meriv dikare lîstika dabeş bike. Yani lîstikên ku dema zaroktiyê tên lêstin, em bêjin hîn piçûk e bi dê û bav bi zarokên xwe re dilêzin. Lîstikên ku heta du sê salê bi peylîstokan tên lêstin. Lîstikên ku zarok li derve bi hev du re dilêzin. Leyîstikên ku li hundir tên leyîstin meriv kara dabeş bike. Leyîstikên ku mezinantê di demê mezinantiyê em bêjin ku heta mirina mirov ji meriv kara bilîse hene. Wek dame, wek kişikê, em bêjin wek sêkevirkê, wek nehkevirkê. Leyîstikên em bêjin ku li hemû temana meriv de meriv kara bibe leyîstin jî hene. Meriv got li gor em bêjin pêwîstî ya ji gor demê, li gor qada leyîstinê Ya jî li gor kêrhatina wan meriv kara lêstika di nava xwe de dabeş bike cuda bike. Gotara we bêtir li ser lîstikên aliyê Semsûrê bû dema me bala xwe dayê de. Lê ji ber ku lêkolîn kiriye bawer dikim we li herêmê din jî nêriye. Di navbera we de wekhevî yan cudahiyek hebû? Mesela dema em bêjin herêm herêm diguherê heman lîstik bi şiklekî dî bû yan bi rengekî dî bû yan jî lîstikên cuda derketin pêşiya we? Yani lîstik piranî nêzî hev in. Navê wan diguherin helbet li gor devoka, li gor herêma navê lîstika tê guhertin lê belê kêm zêde em bêjin wek cûre yek in. Hinek lîstikên piçûktir in hinek li gor herêmê teng em bêjin mînak ez ê bêjime herêmeke ku em bêjin berf lê pir e lîstikên ku berfê ya jî dema berfê tên lîstin ya jî lîstikên ku li hundir tên lîstin zêdetir dibin. Lê dema ku em bêjin herêmeke germ e lêstikên derve tên lêstin zêdetir dibin. Wek hejmar lêstin zêde dibin. Tiştên wisa piçûk di nav wan de hene lê belê ji bo em bêjin dabeşkirina kêrhatinê ya jî em bêjin mebesta lêstinê kêm zêde yek e li her derê yek e. Di nav wan de jî yanî mebesta sereke kêfxweşî ye, şahî ye. Zarok ji bo vê ye tê lêstin. Mebestekî din heye ku ew jî demê xweş, dema xwe xweş biborînin. Yanî kar bi pêş kevin. Wê dema ku em bêjin zarok ji xwe piçûk e yanî karê malê re kêr nayê ya jî karekî din nake. Dixwazin bi vê demê re pêş kevin. Dema xwe çawa derbas dikin? Bi leyîstikekê derbas dikin. Bi wî havî leyîstikên ku malbat dixwazin zarokê xwe perwerde bikin hene yanî bi mebesta perwerdekirinê hene. Ev diguherin lê belê wek min gotî li gor herêman kêm zêde lêstik nêzî hev in. Belê. Belê mamoste mesela dema wa lîstika yanî wa ew gotar nivîsa we lêkolîn li serê kir bêtir kîjan lîstikê bala we kişand yanî em bêjin bêtir we bire zarokatiya we hinek jî li ser lîstika bi xwe jî biaxivin. Belê. Yani lîstik ê hiş û aqil zêde zêde bala min kişandin em bêjin li gor demê ku zarok em bêjin piştî em bêjin deh salî dibe ya jî ji deha heta em bêjin hejda bîsta ewana bara bala me re dikişin yani wek sê kevir wek neh kevir wek kişik wek dame bala min dikişandin zêde zêde bala min kişandin lewra ew zarokî ku di wan qadan de jêhatî be di qadên fêmkirina civatê de di qadên danasîna em bêjin tiştekî de yanî xwe îfadekirinê de zarok bêtir li pêş dikevin. Alî wan ê matematîkê yanî em bêjin hesabkirina em dibêjin ebcedê zêdetir pêş dikeve. Zarokî ku di wan lîstika de serkeftî bin di nav civatê de bêtir giran in. Yanî em bêjin zanin biaxivin, zanin guhdar bikin, zanin şîroveyê baş bikin. Yanî ew jî raste rast diyar dike ku zarokê ku em bêjin li ser lîstikên fikrînê pêşketî be, di qadên têkiliyên civatê de jî pêş dikeve. Di nav civatê de cihê xwe baştir dibîne, xwe xweştir îfade dike û em bêjin wek kesekî ku derdora wan bi wan dişêwire derdikevin pêş. Yan wek aqilmend derdikevin pêş di nav zaroka de, di nav hevalên xwe de vana bala min kişandin. Ê di jî em bêjin lêstikên li quwetê hene yani ê ku hêza meriv diyar dikin. Em bêjin kevirê goncê heye, kesê ku kevir ya jî werîs heye, kesê ku em bêjin zarok dibin kom û her yek alîkî werîs dikişîne, kî karibe koma de bikişîne valê xwe de Ew alik hêza xwe diyar dike. Îja piştî ku em bêjin van lîstikên ku hêzê de zarok xwe derxist pêş, di qadên di de jî ya jî di jiyana rojane de jî zarok dema ku têkiliyê xwe datînin em bêjin li gor wê hesabê xwe dikin. Yanî dixwaze em bêjin divê ev ya ji min hêztir e, divê ez li gorî wê tevbigerim. Ez wek mînak ez bêjim ez bela xwe tê nedim ji min re çêtir e. Wek min wisa ya jî ez bêjim heger karekî ku li ser hêzê be divê ez xwe nedim hember vê. Belê belê wek perwerdeyek yani an em bijin zarok jiyanê bi rêyîst bi rêya lêyîstika hîn dibe. Li gorî wê karakterê wê jî diyar dibe kêm zêde. Mesela zarokên ku kî rêvebir e, kî civakê karibe bi rêve be, kî hevalê xwe de nav wan de rêvebirtiyê kare bike, kî pêşketî be bi lêyîstikan derdikeve pêş. Belê. Yani mamoste. Zarok li dora wî kesî dijivin. Wexta ku em bêjin belê. Belê ez vê jî meraq dikim. Mesela aniha malbat zarokê xwe dişînin kursan, dişînin em bêjin cihên kursên taybet ku hem hînî amûrekê bibin, tiştekê bibin. Û wê demê ewqas derfet kêm jî bûn tenê li derve zarok dilîstin. Ferqa zarokên niha û wê demê em bêjin dema lê dinêrin serkeftina wan zarokan bêtir xuya dike. Ev jî bandora lîstika ye gelo? Yanî ez bêm nikarim belkî bêjim her bêje sedî sed bandora wê heye lê belê bandora wê helbet heye. Yanî ji ber ku zarok dijî em bêjin zarokê ku li ber televîzyonê ya ji ber pê telefonê ya jî em bêjin ber tabletekê tiştekî bi lêstika dilîze ew ya rast nalêze bes temaşe dike. Ew jî dibe ku çi pêşxe em bêjin dibe ku ziman bêhemdî hînbûna zimanekî belkî pêşxe. Belkî şîrovekirina hinek tiştan pêş bixe lê belê xweîfadekirinê pêş naxe. Tevgerên laşî pêş naxe. Zarok rasterast najî ji ber ku rasterast najî tenê di jiyana xwe de di xeyalê xwe de em bêjin lêstikê dijî ya jî jiyana xwe de li gor mêjiyê xwe rast dike. Wexta ku ew zarokê ku bi amûrên teknolojîk derdikeve pêş ya ji bo wan dilêze, bi wan re wextê xwe derbas dike, dema ku rastiya jiyanê dibîne gumaneke mezin ew ê paş biçe, yani ew ê têk biçe. Lê belê zarokê ku berê em bêjin ê ku li derva dileyîst, zarokê ku bi raste rast bi hevalê xwe re dileyîst, lîstik derdixistin pêş, ew zaroka raste rast dijî, yani em bêjin ne razber e, tiştekî şênber e li ber çavê wî ye, wî ya dibîne, li gor wê rewşa xwe diyar dike, pozîsyona xwe diyar dike, karaktera wê derdikeve pêş. Yanî ji ber wî hewî ez dibêjim zarokê ku berê li derve dileyîstin ya jî raste rast leyîstikên ku bimêjin laşê meriv pêş dixin, leyîstikên ku dest û lebata tevgera destan pêş dixin, leyîstikên ku hiş û aqil pêş dixin bêtir feyda wê sûda wan ji zarokan dibû. Mamoste li gor we çi guherî ku anha zarokatî bêtir di nav em bêjin çar dîwara de yan jî wek we got li ber televîzyonê li ber tabletan derbas dibe. Rast e helbet jiyan diguherê jiyana êdî em bêjin teknolojîk pêş ketiye. Divê em zaroka xwe ji teknolojiyê jî dûr nexin. Lê malbat divê hinekî hey jî çi hebin bila hinekî dî hişê wan ji ser lîstikên teknolojiyê na zêdetir Ê ku wek we got wan bi pêş bixê ve biçin, di vê warî de çi dikeve ser milê malbatan? Yanî bi min ya rast yanî ya pêşî divê malbat netirsin. Ji jiyanê netirsin yanî xemên mezin em bêjin tirsên mezin malbata dikin ku zarok di nav çar dîwan de bihêlin. Yanî em jî bêjin malbat divê heta zarokê min dakeve jêr Tiştek be serê wê ya em bêjin Xwedê neke erebeyek lê biqelibe ya jî bi zarokekî din re pev biçe ya jî em bêjin kesekî tadeyekê lê bike heta wisa be bila li hundir be li ber çavê min be çêtir e. Malbat li gorî xwe dibêje ez alîkariyê zarokê xwe dikim lê belê li gorî min ne wisa ye. Yanî zarok heta dawiyê emrê xwe temenê xwe nikare di hundir de bimîne. Divê derkeve, divê zarok bikeve. Malbat dibê bila zarokê min nekeve çoka wî neyişê. Lê belê rastiyek jiyan heye mirov dikeve jî meriv diêşî jî. Malbat dibêjin bira zarokê me em bêjin bi zarokê kesî re nekeve têkiliyê bela xwe di kesî nede ya jî kes bela xwe di zarokê min nede. Lê belê rastiyek heye yani divê zarok derkeve nav civakê. Di nav civakê de em bêjin pirsgirêk ev ê her hebin. Kesên baş, kesên nebaş, kesên ku bela xwe di mirov ve didin, kesên ku em bêjin sûda wan ji wan çêbe ew ê helbet hebin, ew ê her dem jî hebin. Ji bo jî tiştê herî mezin ku ji dikeve ser milê malbatan e li gorî min divê zarok derkevin sikakan, derkevin kûçeyan ya jî derkevin parkan bilêjin. Helbet em bêjin derfeta pêşketina bajarvaniyê jî dike ku zarok di hundir de bimîne. Ew jî wek nakokiyeke xuya dike. Yanî îro derfetên çûn hatinê zêdetir in. Îro derfetên em bêjin jiyanê zêdetir in, derfetên ku meriv karibe xwe bigihîne hev do zêdetir in. Lê belê zarok der li dijî vana bêtir dikevin hundir. Çi dikin beledîye em bêjin şaredarî parqên parqên zarokan çêdikin. Lê belê meriv li parkên zarokan de nêrî em bêjin kêm zêde sê çar heft cûre hene ew lêstik jî piranî ew amûrê ku hatine danîn ji bo lêstikên takekesî ne ê şexsî ne. Yanî lêstikên ku bi komî bi tomerî werin lêstin kêm kêm hatine cihkirin, pêlêstokên kêm hatine cihkirin. Ev jî çi dike? Têkiliya zarokan bi zarokê din re kêm dike. Yanî nahêle ku zarok bi hevalên xwe re, bi hevalbendên xwe re em bêjin hem temenê xwe re têkeve têkiliyê bi wan re wêtir wextê derbas bike. Li dibistanan divê li gorî min ji bo lêhîstikan xebatên taybet werin kirin. Bi taybetî jî em bêjin dersên ku Wek em bêjin dersên laşî beden eğitimi ku tê gotin li Tirkiyê divê di dersê wida de ev lîstikana wek perwerdehî werin hînkirin. Ji bo ku him berdewamiyê van çêbe. Him jî zarok bi vî awayî hîn bibin. Yan na zarok her zarok e yanî ji hebûna dinyayê ji hatina mirovatî ya ser darê dinyayê heta îro zarok her zarok e. Ew ê her bileyîze. Bes ew ê lêstikên xwe li gorî xwe çêbike. Yanî viya tiştekî xwezayî ye. Ew ê bi tiştekî bilîze. Qet tiştekî nebîne zarok ew ê em bêjin şûşeyekê avê em bêjin destê wî de heye ew ê wî şûşeyê ji xwe re bike pêlîstok pê bilîze. Lewra di xwezayiya mirovan de lêstik heye. Ne tenê mirovan de ya la heywanan de jî heye. Yanî meriv bala xwe dirê ku pizîk wexta çêlkê wê çêdibe çêlkê xwe bi em bêjin bi lêstika hînî nêçirê dike. Bi lêstika hînî xweparastinê, bi lêstika hînî em bêjin revê dike. Yanî di xwezayiya mirovan de zindiyan de em bêjin lîstik heye. Ji bo jî em nikarin viya 100% ji holê rakin. Ya baş meriv çi bike? Meriv dikare bêje ku lêstika belkî dabeş bike. Lêstikên ku bêtir sûdê zaroka bibînin, zarok sûdê jê bigirin meriv wana derxe pêş û ser wan bileyze. Ya jî zarok wana hîn bibin. Bi tomerê bên lêstin. Li em bêjin em bêjin kreşan de, dibistanên pêşiyê de. Meriv kare bilê bi zaroka wana bide leyistin, wana hîn bike. Belê. Belê mamoste, me ev mesele ji welatiyan jî pirsî, me got ka gelo tê bîra we hûn bi çi dilîstin yan jî li gor we lîstik çi tesîrê ser zarokan dikin. Em ji wan guhdarî bikin bersivan li ser bersivê wan jî em biaxivin. Mertebe bala dey berra hev de nav jor got çi On bîre çîcê ku bi ziman yanze me pê berra hev dire hevala ra. Ame walîs kêfa min ji lîs ger datê. Li gund bû mesela me gurko pesko dilîst, esker û qaçaxkîro dilîst. Yani lîska berê me pir dilîst yani pir hebû. Ama em hate bajarê ew lîskane hemû wenda bû. Li bajara mesela derin aterê, derin parka, derin tişte ama bi görüşa min lîstika li ser parka, li ser erdê, li ser hişnayê daha xweş e yani. Me topê dilîst, me em li hespa siyar dû me dajot. Wexta me de hesp hebû, anka erebe ye gerçî. Me hesp dajot, me topê me aşnê dikir. Gogê hebû, me gogê dilîst, qadya dilîst. Anka li vira me re divê gogê çi yê? Bîlardo heye. Gogê wek bîlardo yê. Anka bûye bîlardo. Li vira li gund me re ji xwe re gogê dilîst. Li vira bûye bîlardo. Em li kera siyar dibû. Em ne digeha hespa, em çûçkê wê çaxê. Me kera xoştirmiş dikir. Em diçû me mahsiya digirt nav beraja da bi desta. Çavê xwe miç dikirin em wê ew dihate bîra me. Mesela kûçikê me hebû, wan mirîşkê me, heywanê me hebû, em diçibûn ba wan, mesela kêfa me de hatibû, em diçibûn hewizê, mesela mesela wî çaxê em top dilîsîbûn, ew mesela wan. Zaf kêfa me têbûn. Ama mesela em ji mektebê de ji zaf kêfa me hatibû. Em zarok bûn, em diçûn çolê, em dileyîstin. Me ew ka daniyan ji çolê tedî van giya miyan hene. Ew ca tê de ew şîn dibin. Yanî çîçek. Me top dikirin her carê ew ka me daniyan, me bîn dikirin, me dibirin malê de dadaniyan. Ew henkî giya jî li ba me hebû, denza li ba we hebû tune bû, bîna kerengan bû. Me jê re digotin gûriz. He, me daniyan dikirin pincar, me dikirin ber girarê. Me ewa çê dikirin li nava hêkan dixistin, li nava bastêqê. Bastêq? Em î lîstem zehf baya qala ma cat lîstin. Ev yanî. Ka oyuncak tune bû kî yanî min şeveqê ew pirsî ji zarê me ji re jî got. Xîskan min pirs kir got çima ciya te qet te re eva nestandiye. Min jî got ehê ka hebû ku ciya me me re bistîne. Ancak me tetik, sergîn. Mertebe hevala dey berra hev de nav jor got çi On bîre çîcê ku bi ziman yanze me pê berra hev dire hevala ra. Ame walîs kêfa min ji wî lîsger date. Çima kêfa te pê date? Em direvî em zar ro bû me para ser hev diket îşte wa çî bû. Me bi kapa dileysti, me bi xara dileysti, me bi gûza dileysti, me bi maziya dileystin. Belê. Wele çi lîstik dest me keta me wê dilîst. Çi lîstikî dest me keta me wê lîstikê dilîst. Me bi topê dilîst, me bi xara dilîst, me bi kava dilîst îşte îşê berê yanî tiştê bi gedetiyê. Bila lîstikê me me ji xwe re carna wextê em zarok me ve bi lehpa diya me digot lehp. Me gogê dawî me bi goga dilîst. Datin ser cehdê mehdê berê kevir bû me ji xwe re dilîst kêf hebû. Gelek wî ji kêf bû xweş bû. Me bi kaba dilîst, me bi lehpê dilîst, me bi me bi birê dilîst, me bi gogê dilîst, me lîstik dinin me pir lîst. Xweş bû, hînga xweş bû. Me bi kama dilîst, me bi lehpa dilîst, me bi awa dilîst tiştê wa bû. Ber heywana bûn em ew bûn. Kurşê me ew bûn. Lîstikê dem çûn ber berxika, diçûn ber kara, em diçûn ber heywana, em diçûn ber dilîst li ser ew dilîst me dilîst ji xwe re. Dinya xweş bû mîna ana nibû ana gedê an kîna derin ber televîzyonê disekinin. Mamoste nivîskar Tekîn Çîftçî ji Mêrdînê ji me re li ser meseleya zar lîstikên zaroka agahiyên em bêjin hêja parve dike. Me jî me berê xwe da gel bi rastî gotinên û bersivên gelekî baş hatine. Ez ê niha ji wa ji mamosteyê me bipirsim. Werin kerem bikin em dîse berê xwe bidine Mêrdînê. Mamoste careke dî merheba ji we re. Bi rastî dema me guhdarî kir wisa gotinên gelek kêfxweş hatin. Her wiha ew kesê ku me ji wan pirsî wisa rûkeniyeke xweş bi wan re çêbû. Demek lîstikên berê wek çalakiyeke civakî bû. Em dikarin wisa bi nav bikin? Belê, 101% ye. Lewra lêstika em bijin herî kêm lêstik bi du kesan tê lêstin. Yani ew jî dike ku têkilî di navbera du kesan de derkev pêş. Lêstik piştî du kesan em bijin zêde lêstikên komî hene, ê tomerî hene, ê ku Ev bêjin wek grûban çê dibin li hember hev du didên lêştin hene. Ew jî dike ku têkiliyên nav kesan, têkiliyên civakê çêbe, têkiliyên zarokan bi hev du re çêbibin. Em bêjin hêza wan derkev pêş. Hinek lêştik me belkî wan jî behs kir mesela li ser bazdanê ne. Ew li zarokê ku em bêjin baz dire wek pêşbirkê, wek em bêjin bûka bezê em dibêjin, wek em bêjin birrê ku tê gotin, wek qayîşê, wek qaçaxî za ana em bêjin temaşevanê we jî ê ku we pê re sohbet çêkir jî wana jî diyar kirin. Hinek ev lêstikên were dike ku em bêjin hêza laşî derkeve pêş, ku hêza bazdanê derkeve pêş, hêza girtinê, xwe qefaltinê ya jî ya jî ji tiştekî xwe parastinê derkeve pêş. Ê hinek lêştik hene ku têkiliya wan û heywanan çêdibin. Mesela em bêjin li ber pez tên lêştin ku ew mêvanê we jî gotin ku em li kerê siwar dibin me pêşbirk bi av bazdarê bi kerê ya jî em bêjin hespan çêdikir. Ew jî dike ku zarok bi xwezayê re nav rû bi rû bimîne. Em bêjin têkiliya wî di nava wî heywanan de çêbibe. Em bêjin germahiyekê bi wan re çêbike, qîmeta wan zanibe ya jî karibe jî em bêjin derfeteke xwezayî sûdê wergire ji xwe re. Ji tiştekî hîn bibe, perwerdeyekî hîn çêdibe yan bêhemdî be jî perwerdeyî çêdibe di wan de. Ew hinek lêştik hinek û di nav wan de em bêjin tesîra rewşa civakî, jiyana civakê derdikeve pêş. Mesela behsa qaçaxiyê hate kirin. Qaçaxiyê de refek heye em bêjin navê wan li ser e qaçax in tên lêgerîn derbarê wan de heye. Esker û jenderme em bêjin polîs li wan digerin. Û êdî jî dikin ku ji wan birevin. Ew çi dike demekî di demeke wê demê de em bêjin ya jî demek ew leyîstik hatiye leyîstin de di nav civakê de hin kesên ku tiştên qedexekirî hene qedexekirî dikin hene û hin kesên ku li dijî van qedexeyan dixwazin wan em bêjin kesên ku wek sûcdar tên dîtin wana bigirin biqefêlin wana ceza bikin hene. Yan em bêjin qedexe û xelat Ceza û em bêjin rev, tiştên wisa di tiştê ku di jiyana rastî de hene di leystikan de ji xwe dana der. Yekî behs kir ku me bi gogê dileyst. Gogê li her herêmeke me bîska de cuda pirs kir cuda tê leystin. Mesela em bêjin li herêma Semsûrê wexta ku gogê tê dileystin kevirekî piçûk datinî ser kevirekî mezin û ji demeke em bêjin mesafeyeke dûr diyar dikin li piştî wê mesafeyê dixwazin wî kevirî biqelibînin heta ew kevir Em bêjin ji ser wî kevirê piçûk hatiye avêtin, dûrxistin, divê nîşan bigire, divê em bêjin hêza xwe diyar bike, divê baldariya wî çêbe, motîvasyona wî çêbe û hêza xwe eyar bike. Em bêjin ev çi dike raste rast aqil û motîvasyona dest û laş û mêjî derdixe pêş. Divê hemû bi hev re çêbin. Yanî wek me got jiyan çi ye, ya rastî lîstik jî ev e. Yanî tenê em bêjin wek reklama wekê ya jî wek fîlma jiyanê ye. Heger fîlmeke baş. Zarok hîn bibe ew ê di ji wexta ku jiyan derkete pêş jî ew ê li gor wê fîlma ku perwerdeyeke baş hîn bûyî ew ê rastiya jiyanê jî baş bibîne li gorê wê rewşa xwe diyar bike. Yanî 100% em bêjin lîstik û jiyanan di nav hev de ne. Şevanekî me bersivê de got derfetê me tune bûn em pêlîstoka ji xwe bistînin û pêlîstok jî tune bûn got. Yanî kêm derfetî bêtir em bêjin bala zaroka dikişande ser lîstikan yan jî ev ne wek firsendekê derdikeve pêşiya me dema em bala xwe didinê de. Lewra Wek we got dema wek çalakiyekê di lîstikekê de gelek kes digihne hevdu û kesek dibe serokê wan belkî wek mesela bûka baranê çêdikirin li heme mehelê digeriyan mehelê jî herikê çi di destê wan de bû didan zarokan. Him kêfa zarokan dihat him jî yekîtiyek gîrseyiyek di nav wan de pêk dihat hişmendiyeke wisa derdikete pêş. Yanî em dikarin bêjin lîstikên bi vî rengî jî yekîtiya di nava gelê wê derê de pêk tîne yan na. Belê ev jî rast e, sedî rast e. Lê belê tenê wek bêderfetî meriv nefikire. Yanî ku derfet tune bin jî ew ê zarok ji xwe re derfeteke ava amade bikin, ew ê derfetekê çêkin. Yanî carna ez em li dibistana dibînin, em mamostetiyê dikin. Dibistan de em dibînin ku zarok wexta ku bala wî ne ser dersê be, di destê wî de em bêjin wê gavê pênûs heye, pênûsê dilîze. Ya jî em bêjin pirtûka wî di destê wî de ye, pirtûka wî de pelê wî bi awayekî din xêz dike. Ya jî kaxizê em bêjin qat dike bi awayên cuda, şiklên teşeyên cuda dide wêna. Yanî zarok ew ê ji xwe re derfetekê peyda bike, ev tiştekî din e. Lê belê jiyan wexta ku em bêjin tiştekî û zarok zêde bigire tune be, Em bêjin wek amirên îro me behs kir, telefon, televîzyon, tablet, tiştê din ê. Tiştekî ku zarok 100% eware bike tune be, ew ê zarok berê xwe bide derve. Ku berê xwe da derve jî ew ê têkeve nav jiyanê. Têkeve nav jiyanê ew ê ji xwe li hevala bigere. Ew ê jî ê derfetê rê bide ku em bêjin têkilî çêbin di nav civakê de. Yani hem nava zarokan bi xwe de hem jî nava zarokan û mezinan de wê têkilî çêbin. We mînakekê baş da yani di sersalan de em bêjin we got bûka baran li hin herêmê din dibêjin kal û pîr li hinek em dibêjin kalê salê tê gotin. Di sersalên de em jî piçûkatiyê de me wer dikir em bêjin zaroka wek kal û mêr xwe dixemilandin û yek dibû kal yek dibû pîr yênek dibûn hevalê wan bi wan re digeriyan mal mar digeriyan. Em bêjin pê kenok digotin ji malbata re ya jî ji gotinokek tiştek digotin ji wan re û dixwestin ji malbatê tiştekî bide wan. Berî ku herin amadekariya xwe dikirin. Ew mala ku deriyê wan lê bidin ku çiyê wan kêm be dixwestin duayê wê bikin. Belê rast e. Mesela em bêjin malekê ku zarokekî wan lawîn tune ye digotin serê salê binê salê Xwedê kurekî bide vê malê. Wexta wisa digotin ev hêviya xwe yê xweş, daxwaza xwe yê duaya xweş digotin kêfa malbatê dihat, malbatê jî dixwest kêfa wan zaroka bîne. Yani tiştekî em bêjin pere tune bûna tiştekî xwarinê wek gûz, wek bastêx, wek mewîj çi hebûna derfetê gorî wan tiştek didan zarokan. Paşê zarokan ewana hemî berev dikirin cîkî di nava xwe de parve dikirin û bi hev re dixwarin. Yani derfetek ji xwe re amade dikirin. Wek çalakiyeke civakî bû. Divê em bêjin helbet, helbet çalakiyeke civakî ye û em bêjin perwerdehî ye, alî wê hînkirinê heye, em bêjin alî wê berdewamkirina çandê heye. Yani zarok bi lê rêya lêyîstokan çanda ku ji ber mezinê xwe hîn bûyî berdewam dikin. Çunkî her zarok bi nifşekî ser xwe re jî dilêze. Em bêjin zarokê çar salî bê pênc salî re dilêze yan jî wan temaşe dike li wexta ku bû pênc salî lêstikeke ji wan hîn bûyî dilêze. Em bêjin ê pênc sal jî ê deh salî temaşe dikin ya jî bi wan re dileyzin wexta ku bi vî awî leystik ya jî çand jî nifşekî derbasî nifşê dij dibe. Û em bêjin alî wan î derxistina kesayetiyê heye. Zarok em bêjin rêvebirtiyê derdixin pêş, qenciyê, xirabiyê ji hev du derdixin. Yani bi rêya leystoka hîn dibin bê nav ji bo civakê çi baş e çi ne baş e. Edetan hîn dibin, em bêjin kevneşopiyan hîn dibin. Zarok em bêjin rê em bêjin em bêjin rêzgirtina mezinên xwe bi leyîstikan hîn dibin. Yani ew ê li hemberî mezinan çawa tev bigerin, li hemberî piçûkan çawa tev bigerin. Mesela em bêjin keçik di hundir de malikê dilîzin. Wexta di malikê dilîzin yek dibe zilamê malê, yek mêyek dibe pîreke malê, yek jî dibe zarokê malê. Di nava xwe de têkiliyan saz dikin. Wexta ku mêrd em bêjin di nava xwe de dileyîzin, di nava xwe de dabeş dikin zarok em bêjin zarokên lawîn di nava xwe de kesî pêş, kesî hêz, ê hêzdar, ê reben, ê belengaz, ê em bêjin xwedî quwet di nava xwe de dabeş dikin û li gorî wan rewşa xwe diyar dikin. Yanî 100% hînbûyîneke perwerdeyeke civakî ye ji di heman wextê de. Rast e. Ji xwe mamoste tiştekî ku daxwaz jî dikirin ew qasî wek we got bi zûgotinokan bi awayekî kubar dixwestin wek berdewamiya zûgotinokan we ez jî bêjim. Digot kevaniyê dest zêrînê behra qirdik vir de bîne. Wan jî tiştek didayê de. Bi rastî ev jî wek we got çandeke pir xweş e. Îro em herin deriyê kesekî bidin em tiştekî bixwazin wê bijî xêr e. Lê dema tu bi vî rengî bixwazî kêfa wan jî tê. Tiştên hîn baştir didin. Gotinê we yê dawî ez bigirim mamoste Matin dawiya bernameya xwe mijareke gelekî xweş bû bi rastî. Ji bo em bêjin malbatan li mekteban ji bo zarokan hûn ê çi bêjin? Ez dixwazim wek gotina dawî her kes di her demê de tama leyîstikan de tama zaroktiyê de bijî, bi hestên zaroktiyê bijî, bi dilpakiya zaroktiyê zarokekî bijî em bêjin her kes Di nava aştiya zarokane de her kes bilêzî. Em bêjin em zarokên xwe ji xwe re bikin mînak. Ne ku zarok em ji zarokan re bibin mînak. Zarokên me pev diçin li hev jî tên. Zarokên me dilêzin em bêjin bi riya şahiyê bi kêfxweşî hev dîn dibin. Pêşbirkên xwe di nava em bêjin kêfxweşiyê de dilêzin. Ne ku wek neyartiyeke wek em bêjin qeyşkişandinekê de. Ya jî ku tadê li hevalekî bikin wê lîjin. Wexta ku em bijin di lêhîstikan de li hev du didin jî hewl didin ku hevalê xwe neyîşînîn. Em jî bi hêviya ku em bi hev du neyîşînin bi tama zaroktiyê de bi tama jiyana ke xweş de bijîn ji serkeftinê dixwazin ji we re. Belê gelek Gelek spas mala we ava mamoste em bêjin mijareke gelekî xweş bû mamoste û nivîskar Tekîn Çîfçî bi me re parve kir. Belê wextê me nema lê dîsa ez dixwazim Resûl Kertî ji Mêrdînê ji Kiziltepe peyam şiyandiye ji min re gotiye ji hemû malbata xwe re silava dişiyênim du bilêt kirîne dibêje îşallah ji hemû kesî re em bêjin bi xêr û xweşî derkeve silavê xwe ji te re dişiyênim hefteyeke dî bi heman Saetê de bi mijarên cuda û mêvanên cuda dîsa em ê li vê derê bin dê jê nemênin mijarê ji hev balkêştir em ê li serê biaxivin bi xatirê we heta xweş dest pê bike.